We xweş be temaşevanên me hêja û ezîz. Îro em bi we re ne di nav kampa Berxwedan, di nav gelê berxwedêr de. Bi bernameya me serpêhatiya malekê bi xelekeke nû. Bi hêvî me jî ku ev xelek bi dilê we be, bi me re bin heya dawiyê. Merhaba ji we re, mîro bûne mêvanê malê we. Me xwest em derbasî ca we bin, we nas bikin. Bavo navî te bi xêr? Navê min Şerîf Ebdo Mistefa ye. Tu ji kîja gundî yî? Ez ji Hûpka me, nahiya Rajo. Hûn hatine ser serê me, ser çavê me. Em jî pir bi kêfxweş bîn. Em hîn werin ser em bên karê berê em denkin. Me cefa pir dî, teben ên me û ewelî. Me cût em me cûtê dewêr dajût. Berê bi pelê bî, bi doska bî. Me heşt qiçik me jî çêbîn yanê em gihîştin vê wextê me û niha ji eweliyê û heta niha. Me qijikê xwe jî zewicandin, me gî mal kirin, me xista we jî dayê. Em hiro jî vê dijminî em anîn vê herba li serî feqîr û fiqara çêkirin. Feqîr berê feqîr yanê em merinî zîraî ne yanê em herin ser benê gi tiştê me tune bê em ê malê xwe çêkin yanê em berxwedan dikin. Heval dijmin jî hanî vê ewa ji ser me de hanî Efrînê. Ma vê merê feqîr çi kiriye? Ino dewletê dinya alemê bavê her kes dewlet bavê dewletê xwe yanê gi zarokê dixwane û vê dewletina jî reîsa hirû dinya kirî xwe xwedêkî xwe bi xwe çêkiriye û teben dinya jî nabê rûk bibê hew jê bimrê hesab li wî jî tê xwestin. Em ê me em merinî yanê feqîr ne di rehm in e. Feqîr jî neke, axa jî nikêne bixwe. Axa nikek bike wek feqîro. Dar û berê xwe me çandin. Ji te re weldim çi girî min tê. Niha wextê li gund. Niha em manên gundî we nas bikin ev nav ji ku hatiye? Ê gundê me de ê me û qedîm hebî yanê ê Ela Xwedê rehma xwe lê ke û ê manî jî wekê gotî Xwedê bêlê mehfeze kin ya Reb. Ê îşte nav gund de bî em di nav ça de bîn û darê me hebîn em tê de jî şolîn mena rizqê qijkê dixwe de ê zêde jî me dikir xerciqê xwe em mana yanê me poriyê devê kesî netîna der ne kesî jî porî kesî netîna der yanê. Her kes karê xwe, cefayê xwe dikir bi taba xwe, qijkê xwe jî gondin, qijkê xwe jî mezin kirin. Yanê em hîn werin meseleyê yanê heywanat jî yanê we dike wek benî adam. Gotin ne şixulê li gêrê binir, gêre jî zexêra xwe kom dike havînê, jivistanê zanê kê bixwe. Me li wê gêrê niriye û gehemer em geherin ku derê jî îşala jî em ê bikin yanê heval. Yanê em hatin vê derê vê bin vê xêmina û em ê berxwedan kin jî bes em çîçkê em hînin ser xwe jî miletê me jî xwe çîçkê çêkê hewa berî giyê a muhîm hewa yanê. Niha bavo bi xwe di mal de hûn çend kes bîn? Yanê xwişk bira. Wela dewek ez zewicî me de ez a pîra xwe bî. Û paşê jî bavê me jî Xwedê rehma xwe lê ke hîn ez zarokê çûçik bîm li lawa milkê me jî da me, hîna ne zewicî bîm ê taliyê bîm û me em di rizqê xwe de şixulîn, me heyî zarok mezin kirin, sisê keçik in, erê sisê keçik û pêncî xort bîn û me gî zewicandin, me gî serik kir, min jî wek bavê xwe, min jî milkê wana gî dayê, me hewşê gêniya danê, em yanê wê daxê me got em ê vehesin, me zarokê xwe me bi serik kirin, di dinyayê gî me re dibê gavê zarokî me re li pîşê me re bê. Ê niha jî dijmin hat em gî ji hev di veqetandin, em gî bijiqandin. Te pîreka xwe çû nas kir? Te pîreka xwe çû nas kir? Pîreka min hevna di pîşê de xalê diya min bîn, Xwedê rehma xwe lê kir ê wê doxê rehmetî bîn, diya kulfetê min jî rehmetî bî. De em jî şixulîn îşte bi heva dola bi. Em ji qijkê xwe re bikin, qijkê bejê xwe re bikin. Yanê tikê berxwedaniyê yanê şixul berxwedan e yanê. Gi tu nekê îsa newî nekê tim rûnê û bibe ekê bixwim hewa nagînê ti netîcê. Li malê xwe rû dinê. Xwiyê xwe reş nake, hesabê ê min ê ez jî bi şev û rû mesela xew nakim, hesabê min dike. A mera dixwaze tê xwe tijê xwe bike xwe pêgîn bi wî gîn yanê. Gib şixul sere dibê. Erê. Anê em te jî nas bikin. Navî te bi xêr. Navê min Merûş e. Navê min bi xwe navê ziyaretê ye bes li cem me û kurmanca dibî navê ereb e. Navê min Merûş e û ez bi xwe ji gundê Emera me. Gundê Emera Nohê Reco ye jî ew jî? Berê Nohê Reco bî bes naka kirin Nohê Mabeta. Eywa. Ê min bi xwe jî yanê li gundî Hûpka zewicî me. Doxê me hevjînê xwe dîye yanê em berê meriyê hev bîn. Xol û xwarzî hev bîn. Layê me tî dêkê min bî. Ê de wê zemanî me de yanê çiçike pey hebî heya hebî yanê însan hev di nedidî le cem hev rî nediniştin. Yanê çîkê ew hebî. Paşê dawetê me daxî kirine, dawetê me nav defê bî, nav dero bî, binî lagona dero de xistin yanê tiştin ew bî, digo eyb e em xilata dero bikin, ne wek zemanî noko bî. Em bi hev re zewicî nişîn de çar sal e çî eskerî kir, yanê wê daxê malbetê me re dayik bavkê min digotin eger tu ket malekê Tê wê molê pîşê me de em tim dêk bofkê wan in. Tê qîmetê wê molbetê zonibê. Him bi hin tinebîn û hebîn yanê mentiqê me û Efrînê jî pir bi çi nas dibî? Bi zeytûn e. Em bi xwe Efrînî ne yanê miletiyê Efrînê ne. Yanê zeytûn hebîn, pele hebîn tê bîrê me yanê em gihîştinê dê û bavê me jî hewl didan. Digot pelecî diçûn. Me boşax birev dikirin. Yanê me digot yanê boşax çi ye? Yanê hew zemana di fetrakê de li vî zemanî xweştir bî. Me nanî desta yanê nanî sêlê dikir. Em diçûn zeytûna, zarokê me çêbûn, hûr bûn. Tine bîn hebî, heşt zarok me çêbûn. Pênc lawik bûn û sê qîzik bûn. Me jî wek bavê xwe, diya xwe, me li miletê xwe nirî, li aîla xwe nirî. Me digot yanê Eger em porî qiçik bin, em ber malkê rûniştin, em bi keramet bin, em bi hêvî bin yanê em ti ewa negînin malbetê xwe. Ya ez jî ban miletê xwe dikin em dibên yanê milo wek zemanê berê bê, milo tiştî ew tune bê. Yanê mero bi hev re rabe, bi hev re rûnê. Me dawetê zarokê xwe jî kirin, me keçê xwe jî dan û me Ê mayî jî me daş û reşê em ne pûşman in înşallah. Doxa çîne gundî Hûpko yanê Hûpko bi çi tê naskirin? Çayê xwe pir bî digot nav çayê Hûpko. Bi ça tê naskirin. Kelmê xwe pir bîn, qisanê xwe pir bîn, diçîn qisana, diçîn ça. Lê me zemanokî me şelek hildigirtin. Yanê me li piştê xwe dida nîvanên me hebîn êrmeni dihatin digot yanê hûn çû Yanê vê tiştî hûn piştê xwe dikin û hûn vê êzingina qişkina tînin. Yanê tengbîn hebî, tinebîn hebî. Bes noko çiqo pere pir bîne yanê zemanê berê tiştî bi qîmet hebî. Yanê pere bi qîmet bîn, dest milet de hebîn. Ê ne wek bi noko bî. Noko yanê çiqo pere hebin tim tinebîne. Îda elhemdullah ji vê royê re û hîn jî nîvanê me ne ser serî me û ser çavê me hîn hatine. Em jî we pir îhtiram dikin û ji we re jî kerema we re jî. Îşte yanê vê tiştina kêlek gundî Hûpko jî gûlik hebî digotin gûla Hûpko. Wekî nako zivistanê tije av dibî û havînê bîstan diçandin milet pê diîşî. Yanê ciyanek pir xweş bî xêr e eno Efrînê bi zêtê û bi zeytûna tê naskirin. Bi şixulî xwe bi çayî xwe tê naskirin. Ça yanê bînê xweş pir jê tê û em dibên îşala em ê biftirin Efrîna xwe. Yanê vê şerî ser me de jî hatî me nizanî em ku de derin. Eno Erdogan ji xwe re kir hedef ku ez ke Efrînê bibim ekê bibim. Heger te Efrîn bir te ji miletî feqîr xêr e. Yanê pir zilmik zûrik mekin. Demê em ji Efrînê derketine me paş xwe nirî eyho. Anê niha pirsekê bikim. Tu carna diçî bajêr? Tu carna diçî bajêr lê tu timî li gund de bî. Ê wela em nîvandari diçîn Helebê. Heleb tu xwe de diçî te eyşetî wir de eciband pir lê te ê gund de eciband. Ê wela heşetî gon yanê tebîê xwe xweş in. Miletî elimî wê Helebê dihatin cem me digot hûn gunda çû diîşin yanê. Îşandinê gunda berê kerebe tune bî paşê kerebe çêkirin tişt hat yanê tu derdiket wena sewal dikirin di mentîqa ke heye bê re dibên bîrê Bûgrîk. Tixtiro dero pirs dikir digot li gundê Hecîka wirna xêr yanê li ê ça gundê nav ça de digot xêr tixtir pir dibin yanê ew dibin. Ê me jî vê sewalna dikirin. Dibê heger xwendine bixwendana sulix xwe diçûn ber kelemikê ser kebirkî rû diniştin bînê xwe da der fikrê xwe bi tûnakî di dibî. Yanî xwendina jê re fêde bî. Ê demê em biçûne Helebê yanî şebê Heleb me re digotin ê gundoyê hatin. Li wela me digot em gundo ne em jî wek we ne der ne yanî hoy li Helebê ne. Hîn jî ê gundo bîn hîn çûn Helebê bi xwe. Yanî mane digirtin. Ê bes bê ew çêbî yanî şebê gundo bê herbo çêbî tedî nizama Sûriyê dera gi çûbî. Yanî miletê Helebê jî hat gundo digot me heştê gundo çetin e. Bes ji me re xweş bî. Yanî ji tebîê me re xweş bî. Çûna pezî me hebî, me mirî ji dihewandin, em diçûn zeytûna. Cîrantî we bi hev re çûbî? Cîranê derdorê we? Cîrantî me yanî rind bî em ke çûbin. Ew in wê gundî we de hingimerî hebûn lê xerîb tê hebûn. Gundî me hûb ku sê aîle bî. Ê me digotin aîla malê Osman Reşik. Aîleyê di kêlek me hew jî xalanê me bîn. Xwesî min ji wê malbetê bî. Pê re digotin mala Etik. Û malbetek di hebî ewna xerîb bîn digotin mala Etê yanê Ê me û xalanê me em diçûn dihatin. Bes malbetê di jî rind bî, cîranliqe rind bî yanê em diçûn, em dihatin yanê gi karik bo, gi dewatik bo, gi mirîk bo giya hev re hore dikir, giya hazirê xwe dikir. Milet dibirin malê xwe. Xêr e edeto texlîto berê ji bav û bapîra de yanê rakiribîn rind bîn. Yanê milet diçû cem hev dihat. Niha texmê çiqas malbet bi gundî de heye? Adedî wan. Gundî xwe bi xwe çiçik e. Çiçik e sê malbet bîn. Dabna pîşenge de yanê Osman Reşe Gûnî heft bava de yek ji Tirkiye hatî ji ku hatî yanê bi tenê lor bî. Gund yanê gimeriye hev bî bes çi bî bîn malbet. Bîn aîle. Te yekcara mesela te ji qiçikê xwe re rîs qenewî ji te çêdikirin tu çinî ana destî xwe. Li heval me bi xwe çiqas bolgê qenewî çêdikirin li ber çiro kerebe tune bî me nizanî kerebe çi ye. Yanî weke emrî etê de yanî gihîştime digot li Helebê kerebe heye digot nizam çi heye yanî milet çavgirtî bî. Yanî di gûnê me de çiçke yanî em me dengkirin hebî yanî em diçûn dihatin. Dayika me heval dida digot yanî hîn xalî min diçû Helebê dihat digot zarokê min çûçik bîn. Xalî we diçû ji we re tişt tînan. Kurokê gotî xaka min cewî bîn qiçikî dêkê min. Gotî eke tiştkî te re hînim tê xaka min tu debî qiçikî xakê tê qiçikî te pê biskînê. Guhanîn di êmzik. Ku me nizanî êmzik çi ne. Yanî hîn di gûnê wa de. Ku min kir debe qiçikê xwe sikinîn. Ku fetrok di çi hat ku yanî ji wê gundî gî hewa diçû Helebê dihat. Ku hat liqme anîye gotî xwîça min bijî serê êmzik bigerîne. Manê zorokê te pê biskinin yanî tu kora bikî. Yine dayikê me vê tişta pişê me dike. Ê bi xwe jî me ten tene çê dikir me çira dîdino çirê ew ço nimrey digot. Me dîdino ser kursiyê me li ber wir me ten tene çê dikir. Me qenewî çê dikir. Zorokê xwe re em wana elimîn dêkê me ber me elimand yanê wê tiştino. Hono rabin, hono rûnin ehlaq. Ehlaqê wê doxê çi bî? Tikê tên tene çêkê, tikê qenewî çêkê, tikê hono robê, hono rûnê. Yanê gûr me diyê me non dikir. Em diçûn zêtûno. Di zemanê me de yanê wê zemanî de qiçik piştê xwe diştandin me bin qiçika de kar dikir. Mesela hene em bidiyana digot în çû dibin vê zarokî de în kara dikin me digot heva pişê me de kirine. Yani em jî ji wa elimîn. Tiştê ew yani pir bîn. Niha te mûnetê xwe çû digirt? Qurban wele mûnetê xwe ez bi xwe çûçik bîm doxê ez zewicî me emrî min 15 bîn ez ketibîm 16. Te te bi dayika xwe re nedibî alîkar? Çima dayikê min ez dêştim diçîm ez ji qîza a çûçik bîm em çar xak bîn em çar bira bîn. Dêkê min demê biço deran bata min ê ebîr istirayî min nan dikir digot keça min tu çû nîn dikir yanê bi tenê dero deberê jî kinc bi desta bîn. Me kincê xwe dişuştin ez dêkê xwe re dibîn ê dêka min maşallah tu emir nedo me ge 15 sale de ez dom 16 de. Lê ê ê pir yanê emir milki derbas kir yanê li gundî hûbko. Demê ez zewicî min şûndo em elimîn wele Me moşî çêdikir, me lê çerjî çêdikir, me çilû jî digirt. Mûnê yanê tiştî malê. Teben ez tobile neelimîm îşte hindik hindik xwesiyê min jî dikir. Ê pezî xwe pir bî, rûn pir bî, most pir bî, penêr hebî. Yanê digot xêr te ana dike. Min digot yanê ez bi xwe nizanim ez hîna ez negihîştime. Min digot ser xatirê xwe de ez keçê xwe biçûkin hadim. Min qene 20 salî bibin ê wana wela bileks bitilî. Min keçe xwe giv çîçike dan. Te çend salî dan? Lê yek ê silav min dayî yanî ez bim ê tam mezin da çor salî. Me nifîs çêkir we daxê nifîs me çêkir yî nekirî bi berîkê xwe. Ê min lawê xwe jî zewicandin bedelî min keçe xwe bi çîçike dan min giv bûkê çîçik anîn. Ê min digot were heke çû bikim yanê di vê malê de. Cîranên me hebîn digot em li te dinirin vê bûkinê çûçe gerek sibê re te berdano bi mihokê didiyo. Min digot ez ê xwe min çû diye ez bûkê xwe ew nakim. Me ew jî eliman de maşallah naka ge elimîne ge ji min pirtir kebon li qê dikin. Da Xwedê we ji hev re bêle û saeta we jî xweş. Û we jî xweş be. Mijarê me jî hîn berdewam e bi dawî min nêbiye. Belê bava mijarê xwe berdewam bikin. Niha di destpêkirina Şoreşa Rojava yên 2011 de heya 2018 de te dî ne wek rêveberiya xweser xwe ava dikir, komîn û meclis dihate avakirin. Wê demê tu wek kesayetekî Efrînî rolê te di wir de çi bî? Walla heval me pir yanê me vê rêxistinê niha me seal dikin me me li vê tiştî hez kir û ne bûyî zilmetê rabîyê bûyî miletekî bin zilmiyê de rabî heqkî xwe silmî yanê wek birako dixwazê wek vê alemê û me dest pê kir Me ne ji xwe û mala xwe re jî kir. Me gûy bûr vê miletî gî yanê bûy milet gî me kir ji bûy Ermenya, ji bûy Mesîha, ji bûy yanê ti ferq nînê. Yanê em ne ê sîlahê û herbê em re bîn. Ino xêr e ne ê heva zilmetê serî milet bimeşînê. Berê elamayê di me digû, digû nizam çiqa pêxember hatin li ser erdê, Xwedê Rebbil Alemîn heye. Bes hema Wek sewre rabîne, kê sewre teslîm bir, wana gor xwe eyar kir. Rabî dijmanti çêkirin, got heva ermenî ye, heva zeredeştî ye, heva nizam çi ye, bes hema werin ne wana ye. Wana ji xwe re eyar kir, kirin bin hukmî xwe. Û hiro jî em hîn werin wek tu dibê di vê salê nîzîk de em me dest bi vî karî kir. Teben hiro şexsik tê ino zulmetê qebî nake, hev jî pêxemberik bî. Xwedê ti pêxember reh pê de ber nado dî neno ser vî erdî. Na eleman dibê cinsî hewal axê çêbî. Ma cinsî hewal axê çêbî xêre ziman gî nebî yek. Xêre ziman gerek yek bê. Û em hîn werin mesela ser vê şoreşê me de Ino hev jî pêxember e. Ê dana serû kevna dibên pêxember. Xwedê tirh bi kesî de berneda bes Xwedê heye Xwedê ê giya ye û erdê Xwedê ye û tu bê Xwedê Rebbilalemîn gotî tu bike bişuxil e rizqî te tedim bixwe yanê tu pê biîşê tu pê bixwe hev dolaba dinyê ye. Û hir û vê dewletina jî çêbîn hir û hidî dihatin gerek e tim dibezin merî feqîr dixînin. Hewî rêjber li qê dikê, hewî red bîyê, hewî ked dayîyê, hewî nebû xwe yanê bûy milet gî xizmet dikê. Bi vê şoreşê me de jî vê toliyê wextê dest pê bûye me kar kir, me jê hez kir. Inû ne şexsê xwe û ji malê xwe û ji opê xwe û diya xwe re û malbeta xwe re hatiye, bûyî vê zilmetiyê re bûye. Çi til milet dibê mila bibê, ne bes ji kurda tenê re. Niha di wê demê de wextê alîkarî yan jî wextê ew şoreş dest pê kirê di gundî we de kesî ku dûtî vê fikrê hebû? Heval na tune bî. Em bibên wextê ke hev şerê hatî ser me Efrînê vir de da yanê berî wê de berî ew şera were çê bibê Sûriyê de 15% tune bî. 15% tune bî. Qebûlkirin hebî. Me me gîb dizi dikir Taban û dîsa jî ê kêlek me dihatin muraqebe ser me bî û me dikir. Di bin destî şevê de bû, me diçû ali kore kom dikir, ali kore me digot cixrakê ve mexe bi mîlûna kom dibê. Ne hema me ji mala xwe û ji qişkê xwe re kom dikir tîna dikir bin xwe me dixwar. Ino me me fikre fehm kir, ino fikra keva pir rind e, ne ê zilmetê me re dixwaze me re li kêlek xwe Birçî nê li bê hir û porîk te heye, di pori te hene gerek yê kêlek te birçî bê tu poriyê xwe bîdê, hev fikra ser vê rabî heval. Yanê mesele ne em rabînî bû şexsiyata her kes ji xwe re dişixulê, pir bi zehmet bî wê doxê. Wê doxê ji te bi şev, beyan, civîn, te rewal dim hevalî dihat, me bi dostê xwe bin destî şevê de bi hevde me dielimandin. 15% dost tune bîn ka miletê me Efrînê tebayî li vir e û ê bela bî jî gul dengî min in ne dost bîn. Tu zanê? Hevay heval. Dewletê de alemê jî çi kirin? Rabî hemîn werin ser sewratê ge rabîye. 29 sewre berê rabîne heval. 29 sewre di gwînê berî vê 650 hezar sal benî adam nizanî şor bikira. Bi qîjqîja bî, şixul nizanî, kar nizanî, wek hêwîn dieyşî. Niha behs di perwerda de niha civîna didin, dibê jin azatî fikre ji jinê de vebî. Heva ji emrî Xwedê ji fikre jinê de vebî. Hev xwarinê niha em dixwin, wextê jin azad kiriye, gewrik bûş li ku bî, genim çekirê bi gurza kom dikir, dê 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 fere bî. Hev ê mişxonî em dixwin li ça gerî gil ça girtanî em girt yanê wek çû tu darikê aşlekê tehmkê yanê beîvê mesele canîrîk lê dibê mişmiş lê dibê benî adam jî xêrî xwedê kes nizanê elama dibê cinsî hewil axe ye dibê hind herim bi tûnakî deng dikin bes na ne wane heval hev sewra gî dûr gûr xwe eyar kirin xwedê ê giyaye û xwedê heye Bes çi bî, hev sawrana ra bîn dijmanti çêkirin. Ra bî ku heva seredeştî ye, heva nizam çi ye, heva ereb e. Wê di gwînê de hudî datin wextê nizanî şûr bikirana bi qîjqîja bî û gîl hev fehm dikirin tişt bî bi xwe vidixwar. Fikre jinê vekir Benî Adam jî yane qusîrê av ke mila milet ew nehesibînê wek tarîx ji me re hevêranî der wextê dibê 650 hezar sal nizanî deng kirana got Benî Adam çû wek di darikê aşle dike Benî Adam li qir datî girtin. Hewa tarîx kitaba qalin bî qander destikî bî û fikre vebî Heval pir bi zehmet bî wê doxê. Wela em diçûn karê xwe jî bi mista me kom dikir û dayika qijka 31 sala bi mista kom dikir. Ge hevalê keçik dihatin di fetrakê de wexta zarokê me girtin û mentîqê gî girtin milet dibirin bi şev dihatin ser diyara re em dibirin qijkê di me. Heval me got hinda bîn. Paşê jî elhemdullah yanê dîsa hişîn hatin. Heval bi malê me ket. Wê daxê zarokê me girtibî nîzamê. Heval hatin got em keherin mala Hesenî Efkîrê. Robî çû qîza keşka xwe hanî hat yek çûçik bi desta girt qumaş kirê. Bi wê tûnî qumaş hanî gandin wê malê. Hew hevala bi wî tûnî gandin wê malê. Wê daxê wena bî heval. Niha em bên wek jin. Te dî demê berê digotin jin eyb e, mislen derkeve, kar û xebat bike. Lê di vê demê de jî di vê fikrê de me dî jin ku li her derekê cihê xwe girt. Yanî tu vê yekê re dibêjî yanî jin hem di alî rêxistinî hem leşkerî xwe bi rêxistinî. Di her wextekê wexta xwe ye heval. Niha însan milet yanî bi çi pêş dikeve bi xwendiniyê pêş dikeve. Taban wê doxê me berî vê deng kir niha me got însan berê çavgirtî bî tim rehtbîn bî bi şev û rû xew nedikir. Heta pez diçû para qiçik hebî, qiçik diçû pele dihat, heta yanî şixul li hevdin nediqet yanî. Zehmeti bî, pir bi zehmeti bî û dîsa jî li niha rindtir bî. Tu zanî. Wê doxê jinê rabî wê jî çavê wê jî vebîn û ê me jî vê re vebîn, gî bi hevdin re çavê me vebîn. Em tim bi karî xwe de meşxûl bîn yanî. Me derdorî xwe nedidî, bi vî tûnî bî heval. Niha em bên wek gona em bên esnar Newrozê. Te dî rejîm pir şebab digirtin. Yanî digotin em şan agirê xwe Newrozê hildin bi taybet jî şevê. Heval wena bî erê ew tişta em hatin cakê em kê întibat derên em hatin Şêxbila di îd şeva îd Nîrozê bi dirî me rej û tîşkê ew kirin teker bi ser de berdan. Wextê erebê xwe derê Xeşxelî li wê derê hifla çê kiribîn hot teker ser de tûl kirin. Sibê jî em hatin em milet wek sê sidmen em ketin Şêxbilo me text hebî em kê werin mesreh çêkin û eletûl fersend nedan me paşê axir me fersend dî me gund berbenê me li wê derê me çê kir îndibat sikinîn ê bilbilê hatin Ê mobeta hatin midûrê dixwe, ê me raco hatin, hevalê me jî vê ra kursi dîna bî nihalekî, yanê xwarin û derê gêndiya xizmetî wa jî hebî. Ê me raco tim hat me bi destî hev digirtî, pişa me jina girtî me jî dîwara girtibî bi hev di. Midûrê raco got eke ile têkevim êşa mesreh, jina jî berneda. Li talê jinikê sîle li midûr da, li ser çava xist. Û dîsa nikî tişt bikirana, got a min midûrê ê mabeta û ê bilbilê tê dibê ya xeya ê me derin dibê were ciyê we hava li vê derin çi gerekê we ye misedin em ji we re dînin hazir bikin. Ê wî jî rika xwe li milet na xwe dî bî yanê min kinc li xwe kirine min za em çi dikin ma? Ma em çûne eva hefla ke di heflê dinya alemê jî hene. Hev mileta, hev dewletê de dinya alemê jî timê kê zimanî kurda hinda bikin. Wek çû em bên vê hidîdina wê gûnê sewra de rabîn û hidîd de hatin. Kurdê vira Sûriyê nifîs erebî çêkir, ê Tirkê tirkî çêkir, ê Îranê ereb çêkir. Inû kurd tune. Niha navê navê di gundê di me hew jî hema duhû pêrik gî hatin gewrîn. Navê gundê me Hûpko ye. Nav li gundê me nan Qadirî ye. Niha tu min were pirskê bibê Qadirî tu nizanî Qadirî çi ye. Xêr niha navê min mesela em bên Şerîf e, tim bibê Şerîf. Gi tu navê bavê min vê nexînê Şerîf pir in, Mihemed pir in, Elî pir in, Hesen pir in, paşin netê. Tim dixwazin me henda bikin û ê yanê ê li dinyayê di bin Xwedê re Kurd pir direhem e, pir ber mileta dikeve, her û yek çiqasa em bên dijmantiyê min re bike û çiqa li ayla min bikuje, lê hema were di tengîkê keve, çavê min lê keve, êstirê min ê werin. Yanê dilê rehm bi me re ye. Rehm berî gî ye. İşte hana heval. Niha te dî digo ne berê digo wextê keçekê xwe bidin digo qeleng. Qeleng ino qelengê wê qîzê orta xwe çiqas e hege meedem hege miteexir e. Lê serok wextê dî ino xwişka xwe ewek turek çiwelek genim tê berdêlkirin zanî ku jin hîro tê firotan. Ji ber wê jî ku dixwest ku ev fikir, ev şoreş bi şoreşa jinê were naskirin. Yanî te te çiqas ev qanûnan zaten piştî ew qasa niha ev qanûn rabûye. Walla heval hew qanîna rind bî niha qisîrê av ke hir û li heywanata li benyadam gîz zû day yanî nêr û mê yanî emîn werin wek em bên serok wextê wê tişta dî ino nabe jin were bazarkirin di bazara de yanî te birî bazar vekirî. Keşko te mesela malik malbetik hat keşko te hat têkê ser dûşaka te rûnişt merliqê dawet dikê wela gerek tu nekê bazarê anê. Em derin me me çûnî bazarê dêwêr jî me alvêrê pez jî kirî. Dê sendikin delalê desî me dihevkê. Û tim yekê dankê. Em ne haşa em însan in, em benî adam in. Hema jinik werin bazarkirin û tu qelengê wê jinê xwe dikê û hîn belkî î hey jî dixwar, tu xwîna keşka xwe bixwe yanê. Ev tişta gerek tune bê. Te daye hew jî ne li bin erdê derketî, gor xwe hew jê malê bikê. Ma wexta ma ez û di gûna me de me ez û dayika xwişka wexta em zewicîne tiştekî me tune bî. Em xebitîn, em şixulîn me mala xwe kir. Î hey malê xwe heye behr e, di bavê xwe diya xwe mir se para halê min li halê wî rindtir dibe. Xêr e tim firût û xwar tikê bikê yanê. Illa berxwedane yanê tikê bişixulê. Yanê serok emîno werin di salê 40 salî em di nav wî karî de bîn. Di salê 1091 min li kampê got miletê Efrînê kê were. Em çûn jî yanê felen yanê milet pir hat wek ewrikî çêbî. Hana perdak zer lef fitilan dibîn. Bes min dî serok bi ser wir ket, Xwedê li wê tengê derxînê. Destê xwe rakirin bane. Got, Bîna Efrînê li we tê, got we çi hediya min re li Efrînê hanî, tim ser hevde hana çû bikelê, yanê wala xwe daye êd Nîrûz çêbîye. Paşê jinik hat ser xwe bî, got serokê min, got ha daye, got min sê zarok xwe jî dane, got du di min din hene bigînin, got ez wa jî didim. Wê doxe destê xwe li banî bî, got daye, got ha, got rûne, rûne. Çînda destê xwe vekir hana jor da, got te wek zaroka dînim ser destê xwe, got te dixewê kim. Bi wê şorê îşa hana em di ber çê de bîn, got dayîkin û bavin û xwîşkin û biran û got vê ça dîye, milet got erê, got hana dijmin di wir de ye, em ê niha hêriş kin. Em kê li herdiya yekê vexê. Bes got dibê gem vexin, bes got tê hoş kêleka xwe bê, ê kêleka xwe hoş kêleka xwe bê. Lê hema tu şexsiyata xwe de, tu di mala xwe de gi tu xwe çê nekê, tu nikê derdorî xwe çêkî. Gi hema her yek şivanê malê xwe bê, terbiya û ehlaq û wekê gotî bi hevdu re nexelitê, nîqaşê xweş bê, îşala yê bi ser kevê. Lê hema ev balê xwe didimê niha Heval pir zehmet e. Yanê hev rêka serok em gondin vê royê û îdî xwe dê li wê tengê jî derxînê em di balê xwe didin karê rêxistinê me ez tiştî min jî ew tune ye hiro em dibên em xwe bi xwe rêxistin didin û em bi xwe wekê gotî îdare di me hene îdara zatiyê jî çêbîne eskerê me jî çêbîne heval tê xwestin lê hema em di xew de bin xelkê pêl me nê em bi quwetik bin bi hev di re Tu jî sîleheke yanê ne şer de hema teyarê te hebin û topê te hebin û heva tikê bişoxlê bixebitê heval. Mesele pir bi zehmet. A we jî xweş bê. Erê. Belê hûn ê mijarê xwe berdewam bikin. Niha di berxwedaniya serdemê de te dî di 58 rojan yanî êrişekî bi hovane bû, bi êrişekî bi 72 balafir rake ser ezmanê Efrînê. Wê demê tu malbata xwe bû li ku derê bûn, rastî çû bû yere hatin. Hevala em ê bernameyê xwe sere bikin. Doxa şerê Efrînê dest pê bîye ne. Rok şemiye bî yanê gu li mentîqa Efrînê me nizanî şerkê bi gu şerkê warê şerkî mezin e. Yanê me gu êkê ji ku bo warê wê doxinê qiçikê me nav dabîn. Gu şer warê êkê ji yanê ji vê mentîqê şeba de herê. Me nizanî êkê ji Tirkiyê bo warê. Rûk şemiyê bozor çêne kirin, mesa kir çiqo tepî bilind hene, berî giyo li tepê Hecîko xist, li ê Memolo xist, yanî dûrê ê kendi bî. Em derketin ser xoniyo, me nizanî şer çî û êkê çû werê. Zorûkê me em gi derketin dero dê pê re li tepo xist. Tepo xist gundê Bilîlkû ro, di wir ro, di wir ro. Em ketin malê xwe me tişt jê nîno der. Lê tu kevir zinar neman yanê giş ser gunda de borîn. Xêr e gundî bonîkê di bin de bî û me mala bin de bî. Me got ey wex tepê di me çûn. Tepê di me çûn got yanê nîvanên me jî ji edema hebîn. Em ê hundir rûniştine me dî jinik bi wir ket got nav edema tije bî li aman çûbî got gi ku pir ser avê re çêkirine avê reş heye cem e mabînê me û hudî Tirkiyê. Lê aman çi bî got gundê me çû got gundê edema çû. Çû neçû îbar bî merî me dor dane bûkê me jore layê me kê motora here me nehişt û şer dest pê kir. Û teyare robîn. Em di malê xwe de man yanî em kê ku de herin? Em nizanin em kê ku de herin. Ê qiçikê me jî nav dane û lê xist. Lê xist sê rû midet danê, sê rû çûn, sê rû di danê, sê rû sikinan yanî diher û bîn diher û Gu sê ro midetê em kê pê dinê gu ev şero ê kê biskinê. Şer diskinê? Tirkiye Erdogan fersen li Efrîn diyê bi kesera Efrîn û zêt û zêtûnoyê û mentîqê û dar û beroyê. Me zarokê xwe hundir da paristin layê min yek tune bî çû bî perwerdê. Zarokê xwe li cem me bîn qîza me û zarokê xwe em ketin qê bû cem me Dema komîn hebî me komîn çêkiribîn û der doxê Efrîn me got Efrîn rizgar bîye. Xêre dewlet tê de nemo, kes nemo, me komîn çêkirin bi xwe bo rê vo dibirin, bi xwe karî xwe dikirin. Got qabo vedin got yanê milet em li qe bûkin xwarinê xwe vexwardinê xwe dîne. Lê de teyare rakirin Xwedê jê ne razî be Rebbil Alemîn. Yanê pî baskê xwe bişkên. Ne go milet, ne go eskerî. Te li eskerî, tu kê li eskerî xwe şer bi cephe re bikê, ne tu kê bi milet re bikê. Yanê miletê feqîr çi kiriye? Em go ketin qobû, me xwarin derxwarin çi dikê? Şerî dibe, herbê dibe, dinê xero dibe. Ino tedî 58 roj şerê Efrînê ber xwe da. Destî me lê nabe, em hatin kûra, li kûra em hatin gundê Qêsim, milet gil mentiqê me û rac û derket. Stîn bişkê. Qiçkê me hatin ber qêpi layê me vayî şehîd ketî hat ber qêpi. Got hey wex, got dekê min 50 sal li vir da cîhan dikê. Got wê daxê hêstirik bi çava ket. Hewa belê. Êstir bi çavo ket gotî 50 sal li malbet di vir de cîhan dike ma destê va çû li malbetê bî yarim Xwedê ji Erdogan ne razî bê Rebbil Alemîn Erdogan bê ker kûr bibe 52 tewre 72 tewre rakirin. Anê lawê te di şerê Efrînê de şehîd ket. Li? Şehadeta wî çû bû çû Hevala em wê daxê em qiçikê zarokê me çiçik bîn. Layî min yek di perwerdeyê de bî çar qiçik xwe bîn jinê xwe can bî û êniştî me tê de bî yanê gi di nav kar de bîn ez û bavê qiçiko em li cem zaroko bîn. Em gi rabîn hatin Efrînê. Milet yanê mentîqe lê bes gerek me we nekiribû. Em her kes malê xwe bûne, em mirin man mila em malê xwe de bûne. Xêr e yanê derketina me û Efrînê em gi tûp ser ev dibîn, para bûş bî. Ê kî ma ê eskerê me man, YPK YPC me ma. Di bo derê de ma yekê çû bikin. Kes tune, kes nonî gendiyo pê gînê, kes opî gendiyo pê gînê. Şerê kevrî ker bî qurban. De çiqo teyre 72 teyre li wî kevrî xist. Loy min Mosako di şehîd ket. Em hatin Efrînê lê rû Eid el Hub bî. Bî sibe de şehîd îlan kirin. Efrîn jî ji me re nemo. Me got gotin ew ê tê şîne Cizîrê tê. Qafîle Cizîrê hatin çûn Efrîn kî ma tê do? Kes nemo. Û gotin hê gihîştine Efrînê. Em kê ku de derên? Ne em rê zanin, ne îlaqo zanin. Doxê em derketine me berê xwe da çiha ehlem. Me nizanî em ku de derin. Damadin bi rê bo. Zarokî mirî kî ye, kal pîrê ber rêka manê kî ye, î birçî mayî kî ye. Em hatin ziyaretê, em hatin ketin camiyê, milet hanoyê. Kes di Efrînê de nema. YPK me û YPC me êkê çû bikê. Milet nemo. Fersend bir Tirkû, bi teyara bir. Wela bi me nikanî, bi erdî botibo bi me nikanî, çoyê me pir bîn, ebolê me pir bîn. Daxê em ji Efrîn derketin me paş xwe nirî me giya dagirî. Me got Efrînê wela em derin em wan nabînin. Darê zeytûnê heger can tê de ma, rih tê de ma, şehîdê me tê de man, hevalê me tê de man. Hevalê karker got milet re got derkevin ê paşê gotî derkevin wî jî xwe teqand. Yanê şewti pir bî û em çiqas deng kin yanê Efrîn kok bîr nabe. Wela em dicîn bûrtine, em kezebê bûrtine, em dibîne ax û welat. Darê zeytûnê kok bîr nabin, çayê me kok bîr nabin. Ya miletê Kurd û ya miletê me û ya dewletin û ya min mutehîdê xêrî li me wina dikin. Wela em jî milet in e, wela em jî Kurd in e, em jî bi ziman in e. Em li kêlek merî fiqare sikinîne, î bindest sikinîne. Em giya hemêz dikin. Em dibên kî bindest e em pere li qêxînin. Em derd û kulê xwe ji hev re vekin. Em mutehîdê li me nanirin, dewletê Emîrka li me nanirin. Yenê zilmetê em tê de bisere binin. Em gi bi çayê ehlem ketin, em nizanin em kê ku de herin. Em hatin Tirifetê, Eyd Nîrûz nizîk bûye. Hevalek derket me gi hemîzlemîş kir. La heval tu li ku bî, tu li ku hat. Got heval nû em ê çadira vedigirin. Ku miletê xwe û Efrînê ji dem û dewran û ji cîn bûye, ji kezebê bûye, ji dar û bero bûye, em hatin deşta Şehba yarê me em bi cih bûn. Ê me wê ebolî re me deng kir ku wanê wela ku îşala em ê miletê xwe bi cih bikin. Ê ket hewşo ket hewşo de ê şîno me moyî Xwedê rehma xwe lê kê. Û em dibin em bi kesero û xwe Efrînê ne. Tirkû çiqa dar hilke darê zeytûnê şiqin bide ê elem şiqin bide çekê. Ê çenekê. Em wek Şengolê kirin, em wek Gidero kirin. Ma dewleta Sûriyê li me nanire. Ma qe dewletê Sûriyê li me nanire. Nabe ev jî miletê min e. Tema nivîsê me Sûrî ye. Tema em bi ser te bûne. Ti qe nabe ev miletê ha em kurmanc in. Ma Xwedê haqa ziman dan. Ma zimanê kurmanca li gidera xwe çax bî. Ma miletê Efrînê gidera xwe çax bî. Ma binê me û Helebê çi ye em bi were xwe derbas dibin. Yanî xêrekê wana bibe. Wela em jî miletê Sûriyê ne, em jî miletê Efrînê ne. Heger Sûriye û me bo ne bi yek bin xêrê nivîsê me Sûriyê ye, xêrê em bi zimanî bi zimanî me cê ye. Em hoqa bindest bînin deşta Şehbayê. Heval hatin ser rê me gonê em ê çadira vedigirin. Her bi tedî dûr çêrmî me cephe ye. Tirifetê xetê cephe doyê viro Hirbilê xetê cephe doyê dûr çêrmî me cephe ye. Ma qe dewlet li me nanirin. Heft sal in em bin vê xêmina de ne. Heft sal in em vê derdî dikişînin. Em bi kesera Efrînê ne, em dibên em bi kesera Efrînê xwe ne. Em li ser televîzyonan dinirin dar û berê me hilkirine, miletê me zilmetiyê daye. Em dibên mila dara hilkin erdê me bi xwe re nabin. Em dibên mila dara hilkin kelema qut kin. Milkî me bi xwe re nabin. Bes em ban milet dikin, em ban Umê Mitehîdê dikin. Heft sal ne em dibin vê çadirina de ne. Av nagîne me, tişt nagîne me û em ê dîsa em ê berxidan kin. Dîsa em ê di kezebê xwe bibûrin, mila hew axa biftilê, mila hew riha wê cana biftilê. Û em bi keserê ne, em herin ser tirbê xwe. Ha nê vi derê piştî ku tu hatî tu çiqas yanî bî êşeka te mezin e ez nabêm ne mezin e êşeka her Efrînekî mezin e. Niha tu hatî vi derê tu ji malê xwe derketî di bin va çadira de tu çû jiyan dikî tu çû yanî tu wextê xwe tu rojê xwe çû derbas dikî îro tu ji malê xwe û milkê xwe dûr î. Heval wela em kê çû rojê xwe derbas kin. Em dibîn em ê gî derbas kin, em doxê hatine ketine vê mentîqê û vê xêmino dim ho me nizanî em kê ku diherin. Me nizanî em tişt tune bî. De em mitehîdê û dewlet û yanî ew ê ji me re hûr mûr in. Ma miletê Efrîn herê ku ê xwe bidebirîne. Bes em bi keserê çi ne? Em bi keserê ox û welatî xwe ne. Yanî em dibên ax û welat û ciyê em lê mezin bîne. Yanî ciyê te lê bîye kok bîr nabe, bes ciyê te lê bimire nebê lê. Em ê ciyanê xwe me çû me gul xwe na em kê çû bikin. Me got em ê wek xwe û berê Efrînî bikin yanê. Heta salekê yanê me tim ûmitî me lê em biftilin. Me digot em kê çi bikin em ê biftilin Efrîna xwe, em ê hen ser ci orê xwe, em ê hen ser dar û berê xwe. Ê me se kir dirêjî dayî û min dewleta giya qulax li me ker kirine. Ciyana xwe em derbas dikin, em tiştê xwe dîdinin. Gi çiloye, gi moste, gi lêçere, tiştî wana yanê bi xêr e Efrînê here ser tatê êkê xwe bi ci bikê. Û seke em erê îjdil em li xêman in, seke li doro, li bero, li hişînê yanê î tê nav xêman digere dewlet jî dihatin berê yanê ew Îlil Ehmer î Sûrî dihatin yanê di milet difikirîn digot hebin yanê cîhanê tê de Ciyanek pir xweş e yanê xêr e erê em di xêma de ne. Bes me kêla xwe dor çandine, me hişîne çandî, me tiştî xwe mûnê, mane em bînê xwe pê derkin lê bînê me kûk no tê der. Xêr e em çi qo dikin em dibên ox û welat. Ox û welat. Yanê em jî bon her miletekî dikin, miletî me û li Ewropê, kurmancê me û di dero de, yanê her kesek li derekê rabe, yanê em biftilin ser oxa xwe û ser Efrîna xwe û rengîn û bi kul û bi keser û bi xwîn û bi heşer. Yanî xêr e xwîn çûye. Her berdorikê lê ji me re hewl didin. Her berdorikê keçik me ketiye, her berdorikê xortikî me ketiye, her çokî kezebê lê mayî. Anê hege înşallah em bibîsin Efrîn rêzgar bîye û hîro em kê vegerin û em jî di wê hêviyê de ne. Cihê yekem te kirê balê xwe tê here ku derê? Wela hebûn. Ê min kirî bal û bara xwe. Ez dibêm ez ê bigerim û ez cem dilî xwe dibêm ez ê herim gundê Moseko dorek zeytûnê biçînim qurbanekê li ber şehîdê xwe jarjêkim ez ê ziyaretekê her şehîdekî ne ê xwe tenê her şehîdekî xwe em ê bigerin em ê qurbana li ber jarjêkin em ê dora zeytûnê biçînin û mila ji miletê me û kurd re bi ziyaret bê. Û milo gehan pê tov bin, ê nexweş, ê qiçkê xwe nobin, ê herin ber îşallah vê mirazin e. Dar û ber em ê biçînin îşallah em dibê em ê qurbanê jê re bikin. Efrîna me biftilê em ê bi xwest bi lez û bez herin. Îşallah jî vê xwîna li erdê nemînê. Îşallah mirazê dilê giya bibê ê me jî bibê û Efrîna me biftilê. Û eman welatê xwe. Înşallah amê. Saeta te jî xweş. Te jî xweş be. Me me Efrînê anî vîra te sirê te borînê sirê te borînê. Zor te ne. Te Xwedê mirazê dilê we bike. Amîn. Xwedê mirazê dilê her Efrînekê bike. Amîn ê her Efrînekî û ê bin dest mirazê dilê giya bibe înşallah em bi xwe re giya rakin û vê Serokî me û derketî jî ne ji nefsik tenê re derketî. Dibê yanê ez bon her miletikî bindest dikim. Her yekî bin zulmetiyê de ya dikim. Dibê ez konim her miletikî yanê î bindest ez bi derxînim. Û îşala serokê me li heps û zîndana derê. Îşala şobîna me tev û mezin bê. Serokê me derê jî me jî hew şehîdina baxşandine serokê xwe û welatê xwe. Kezebo me ê hinek bibe. Saet û ta xweş û te jî xweş be û serkeftin be înşallah û destê me giya bi hev gîne ya Rabbî û eban her miletikî kurd dikim û eban çiqo dewlet hene dikim mirazê me û Efrînê û miletê kurd û ê miraz di dil de ê giya bike ê me jî bike înşallah. Bênerên me yê ezîz û delal, îro em derbasî gel malbateke Efrînî bûn. Ji me re behsa çîroka jiyana xwe kirin. Her wiha Berxwedaniya ku di nav kampa de dikin ji ber vegera li ser axa bav û kalan. Bi vê awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bibînin nav xêr û xweşiyê de.